Belê. Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê Xwedayê mezin û zana îro 26ê meha 11 sala 2024 li bajarê Aydinê parêzgeha Aydinê bûme mêvanê kekê Zahirê dengbêj bi nav û deng Xwedê temenekî dirêj emrekî salih bidêkî. Mêvanê me gelek jî qedrê me girt Xweda jê razî be dixwazim hinek tişta jê bipirsim. Digel ku berhemê wî pir in, helbestê wî pir in, nav û dengê wî pir e, sohbetek wî delal heye. Kekê Zahir hikayeka te zaf xweş helbestek te heye ku dibêje ker diçe ba paşa diçe daxwazek wî heye diçe jê re bêje bêje ez dixwazim tu wê ji min û temaşevana te re bêjî. Ser her du çavê min seydayê min. Divê ji kerê re kerê gotiye yekî gotiye min bere ba paşa ze mêzgaretiya wî. Gotiye heyra ka tu ker ew ji paşa zê te çawa ber mêzgaretiya wî gotiye yaw ez ker im Xwedê ez xulqan kiriye Xwedê ez ker çêkirine. Erê ez ker im navê min ker e paşnavê min jî ji dinyayê bêxeber e eger ku min nebin ez ê herim. Kirine nekirine çare lê nedîtine çûne ji paşa re gotine gotiye ker dîtina te dixwaze. Ê gotiye ez ew ker ê jî paşa ez ê çawa em ê çi ji hev gotiye wela tu nake divê ku min nebin ez ê herim. Ê bi serê xwe. Divê berdin bira were. Diçe divê tu hatî çi ker? Divê paşa xweş be ez hatim daweta min bikî min bizewicînî. Wele. Ê divê ka tu ker ez ê te çawa bizewicînim? Divê ez ker im. Xwedê ez ker çêkirime, ez navê min ker e, paşnavê min ji dinyayê bêxeber e. Tu ka û ceh û kizin bixeber e, cêba wî tijîke pere. Û min bir di nava Kurdan, tu serê sibê ji min hilde cewab û xeber e. Ji wê gotine perê me didine kerê me, tînê dixine bela serê me. Sêrê Merefetê Hezroyê jî helbestka wî heye behsa pera. Divê pere tu li kû were cihê tu lê jê tê bîna misk û ember e cihê tu nelê wek axurê ker e. Malumê cenabê te bi pera melû digê Xwedê jî bi pera melû digê cehenemê jî belê kirim. Belê. Çiqa xweş bû, çiqa xweş bû. Xwedê xêra te mezin bike, mala te Xwedê xêra dê bavê te jî mezin bike. Gelek bi îbret e jî. Tabii. Bi mane ye. Divê yekî gotiye kî bibêje ez paşa me, paşa gotiye serê wî lêxe. Kî gotiye ez xwe bilind sayî bikim, mezin bizan be, serê wî lêxin, dibê wina yek heye. Xwe mezin bizan be ne? He, mezin bizan be. Yani li qarşiyê be, mezin bizanibe serê wî jê kin. Dibêje gazî kirine gotiye paşa gazî te dike gotiye te gotiye ez seretanekî dikim ez tu ji xwe mezin sayî tu li qarşiyê min raqîbê min te dikevî. Gotiye belê. Gotiye bim serê wî jê kin gotiye îfada min bigire ji tu jê dikî jê ke. Gotiye ka bêje gotiye a derkeve balkonê ez îcraatê xwe bidim nîşanî te. Derkeve balkonê dinê re heye ser 200 heb em bêjin de însan. Demê derî sekinî de çimkî pêşî anîne wira dane sekinandinê paşê çûye gotiye ez gazî merivê xwe bikim. Gotiye ka bêje îcraatê te çi ye? Gotiye ba evana tev eskerê min in, tev emirê min in. Ka gotiye emrê xwe îcraat bike ez bibînim. Gotiye kuro mîna kera bizirin. Tamam ma fena kera ziriyane. Gotiye ja fena kûçika biewtin. Ja fena kûçika ewtiyane gotiye dî te îcraatê bi gotiye eyre wela helal beşdar. Heqîqeten tu paşixî paşa. Ji evan olayî hanê seydayê min tamam yani di nava însana de çêkirinê ye jî Min jî li Îranê min bihîst gundek heye herhalde girêdayê Kotolê vaye. Zilam kulû radibe dibe ez pêxember im. Dibe ez pêxember im nav û dengî bela dibe dora 200 300 heb ummeta wî çêdibin tev tefalê rê xwe xwe adatîne şaş û diber in. Bi rastî jî xwe pê ve girê didin yani ev ya jî tiştê xerab ji wan re nabêje tiştê delal dibêje. Belê. Ev yê ku dibe ez pêxember im. Dewlet pê dihese jendirma dişînin pey jendirmê Îranê dibê her wî bîne qereqolê. Hatin jê re gotin ya pêxember got îfadê te hene. Were qereqolê ummetê got ya pêxemberê Xuda eva tu diherî em ê çi bikin? Te dibin. Got ez ê herim û jî hemû werin hewşa qereqolê re bisekinim min çi got qeydê min bikin. Got tamam. Wele biya hanin. Qereqolê qumtan jê re got kuro law tî tu divê ez pêxember im? Got belê. Law got pêxember mucîzatê wan hene, kerametê wan hene, manewiyatê wan hene. Got ê min jî mucîzatê min heye. Got çi ye mucîzatê? Got kewe derva. Qumtan xwe anî nav derê hewşê bala dayê pek 300 400 heb ummeta wî tev birî û di hewşê de ne. Çokê qumtan vir da şikest nêwêre hindî qarşî vî pêxemberî jî be. Mana hicûmê qereqolê ku ê mehf kirin. Ê tedî pêxember jî ji ummeta xwe re gotiye ku ez çûm qereqolê min çi kir û qeydê min bike. Min çi kir û jî eyn û qeydê min bike. Bo bira. Divê vî pêxemberî li nav derê qereqolê de haşa cemaeta hazir got dengekî bilind qeydê kerê ziriya. Zirr hey zirr. Got çawa ziriya ummeta wî bi hev re ziriya. Fetilî qumtan got qumtan got ez pêxemberê van kerama qarşî min e. Got ez çavê te wan tev dibirrim. Xwedê bela we bike herin. Ca kitaba Qavê Sor çentê min de ye ez helbestka Feqiyê Teyra ji mamosta re bêjim. Ez hafiza min ê ezbere tune. Ez pir ezbere nizanim ji ber ku pirî pir in. Mesela helbestên dora 300 400 hebî ne ez nikarim hemî ezber bikim. Belê min dizanim wana kalîtî ku dide ser mirov. Pêşvançû hinê hafiza meriv farqindayê ku meriv şev radize radibe serê wekî çawa hafiza meriv ciyê xwe girtibe. Wekî ew ê tiştê ku ji bîra meriv şibe tê bîra meriv heta ku meriv rabû ji yataxê rabû. Cenabê te jî dizane ku Feqiyê Têra Mehemedê Ertûşî xelkê Miksê ji gundê Warizûz e. Bi nav û deng e feqet Kurd naçin ziyaretiya wî. Rast. Ziyaretiya Şêx Ehmedê Xanê nakin, a Feqiyê Teyra nakin, Melayê Cizîrî nakin. Ya du sê heb ting ting gotinê saz û kilam û diraqis û ev zata berdan. Halbûkî tevgera Kurdîtî hemû van însana bi xêra wan e. Wan anîn pêşiyan, wan xebat ji me re kirin. Û Şêx û Melayî serê xwe dan, ana jî xelk neyarê Şêx û Mela ne. Dilo rabe, dilo rabe, veke çavan kuêbare Ay nezano bez di xew da be bi newmê re bibe yarê Ay nezano bez di xew da be bi xewê re bibe yarê. Li xwe şîrên meke newmê li nefsa xwe bike lewmê neçe nêzîkî vî qewmê qewî ew fi'le xesarê neçe nêzîkî vî qewmê qewî ew fi'le xesarê. Besera bej vê xewabê wekî bapîr wekî bavê em jê de biçine turabê ji balba û ferwarê em jê de biçine turabê ji balba û ferwarê. Eger aqlê were cengê bibe nefsê heta kengê tu ğafil bî bi vî rengî eya kehlê neguhdare. Dirêj e bekir. Xwedê ji te re Estağfirullah. Mamosta rojekê ez û bûka te û du heb zarokê xwe em çûn ser qebrayî rojî ye. Niha rojî ye daye. Qebra Feqih. Meşhûr e dibên qebra feqî a li vir e darê ser tirba wî jî dirêj in qeydê spindaran in. Sî tim ser qebra wî ye, sî. Tav nabîne. Pirkî dar bilind û caxa cengel in. Min jimart ya heft ya heşt çeşît çivîka dixwendin ser qebra wî. Dixwend. E, teyra dixwendin. Dengê wan ji hev cuda ne. Mesela şalû dixwend, bilbil dixwend, wan çûkê hêşîn dixwendin. Her deng hebû. Min jimartin, min nav hev xist belkî zêde bû jî şeş heft heb min jimartin. Yek heb evan teyra ser qebra feqî de zîrç nake. Pênc metre wê de, pênc metre wê de zîrça teyra li wir xuya ye. Ev ya ku berê ji min re gotin ez bawer im ji xwe min got ez çavê xwe jî bînim hê daha xweş. Em çûne ser qebra wê min ev helbesta wê li ser qebrê min xwend. Min daran hêrî min got xanim ka tu jî binihêre û em ê bi gava bijimêrin çima pênc metre wê de zîrç heye û di alana qebra Feqiyê Teyra de zîrç tune. Reîsê Teyra ye, mezinê Teyra ye. Feqiyê Teyra navê xwe ji wir hildayê têda. Ez zimanê hemû Teyra dizanim. Ha ji ber wî gotine Feqiyê Teyra. Zimanê wan dizanim. Feqî zatekî zehf mezin e jî ba Xwedê jî dereca wî bilind e. Êdî me pênc metre pênc metre me çarterefî veda li axê bi desta xwe têya geriyam ev e zîrç tune ji wî pê de zîrça heywana a çivîka tune. Sedeqa me. Hoca wexta dixwîne mirov hema bûka te xwe ber qebrayê dirêj kir got qebra dengê van teyra bê min û li ser feqe dixwînin. Li ba min mêrê ku kurd be û perî wî hebin zêdeyî xerc û mesrefê mala wî hebe û rêya wî bû bajarê Wanê keve li ba min ku neçe ziyate Feqiyê Teyra û kurdekî xayîn. Feqiyê Teyra menzelê wî li Wanê ye sêda? Li Miksê. Ha li Miksê. Bahçesaray. Li Miksê ye. Feqet wexta xwedî wî yanî wexta wefat dike li Şandizê wefat dike gundekî Hîzanê ye. Tu zanî Şandiz cihê kê ye? Ez çûme kê? Ez çûme Şandizê jî. Şandiz cihê sînema a. Belê. Ew kulama sînem tê gotin. Li Şandizê feqe wefat dike û gundê Şandizê dibin em cenazeyê feqe nadin wê li ba me be. Kes nizane mexberê wî kîjan e Seyda. Ez wî bêjim. Êdî xelkê Miksê jî tên warezû dibe bava me feqe birayê me yê pismamê me yê malbata me em çawa qebrayê li vir a bihêlin her du gund şûrê xwe diçine hev. Alim dikevine navbeyna wan deverê jî di Kurdistanê de daîma xelk nediçû mehkemê dewletê. Diçûn ba alima digot em hene ji xwe re şerîetê me ji hev biqetînin. Alim dikeve nava wan dibê hûn tev camiyê derkevin deh hev tabûta deynine bila tu iskê camiyê û eleqe we ji me tune. Deh hev tabûta datînin iskê camiyê feqet hiltînin dixin iskê tabûtkê ji van mela pêştir jî kes nizane kîjan tabût e. Bizmar dikin her tabûtê wan û dibê werin peşk. Peş dikin, Rewandiz radike a xwe yanî Şandiz, Miksî radike a xwe dibin. Warezir dibin vedikin Feqiyê Teyra tê de, Şandiz dibin ber qebrê vedikin Feqiyê Teyra tê de. Subhanallah. Eva jî meşhûr e yanî te nikarî înkar bikî. Subhanallah. E belê. Divê li ser evê jî gotiye Seydayê min, li ser dê û bav û ewladê gotiye. Bes razê wekî zava Ji xewa xelfetê veke çawa. Ku tivik bavêje sê gava, Teşkênandibe qelbê dê û bava, Eger ku sax in here bigrî pêda bike lava Yoxsa mala te namîne ava. Mîrê Miksê ku feqet çe Miksê, belê malûmê we Miks girêdayî bi Sêrtê ve bû ne qeza Wanê bû. Yanê însanê van mezin tev ji Sêrtê û Colemêrgê û Hekarê wan rabûne. Ku wan bû parêzgeh jê stendin dan ser Wanê. Miks dane ser Wanê. Ku feqet jî diçe Miksê, mîrê Miksê heye kes nayê balê. Kes naçe odayê. Hema tev xwe li feqî digirin ê sohbeta wî xweş e. Ewlakî Xwedê sohbet tesîr dike, qelbê mirov tesîr dike, ruhê mirov tesîr dike, xizmetkarî lêk darîkî. Mîr got ez qebûl nakim goya ez ê vî feqî bikujim û yew kes nayê odê, kes nayê seraya min. Cemaetê got tu feqe bikujî bi tûnê şêx û mela û mirîd û feqî wê derabin, serhidanê yê bikin. Ê got baş e ez ê bişînim pey bira bê ez ê sê suala jê yanî ez ê sualekê jê bikim. Ji ku nizane cewaba min bide, ku nizane cewaba min bide ez ê min tê mala xwe barkî û ku cewaba min da bira bimîne. A got ev ya bû. Dehab esker hatin pey feqî gotin mîr te dixwaze. Got baba çi şixulê min va mîr e ez feqe me. Rabe got gazî te dikim. Û çaxê xwendevan bûye Seyda. E e. Yanî di xwendevaniya xwe de ev qas hatiye hezkirin. Erê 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 feqî bû wisa hez dikir. Wî Melayê Cizîrî bi xwe bi hev re qesîdek havetine ser hevdû bi îhtiram û rêzdarî ji hev re gotine Melayê Cizîrî. Feqe ket nava derîhê negotiye selamu aleykum mîr bi devî girt got feqe got got feqe tuxumê dara biyê çi ye? Dara biyê tu zanî? Belê. Îca feqe keniya got mîrê min ewel selav e bi peyra kelav e tuxumê dara biyê av e mîrê min bêaqil ekî belav e. Ya got mîrê min mirov pêşî dibe selhema aleykum peyra mirov hev re xeber dide peyra mirov cewaba xwe dide. Got tuxumê ava tuxumê dara biyê av e av hema dikişe nava de çi bî bi xwe hêşîn dibin. Tuxumê tune. Guher e. Bi tiştek feqî nabê feqet dimîne namîne ew zane. Baş e mendî zamanê me jî qediya. Jê re gotine gotiye dilê feqî şê gotiye feqîkî wê hebî feqîkî mela hebî mela hebî. Cizîrî? Na na. Feqî têra? E. Çûne ji mîr re gotine feqî dilê wî di jê na te de ye yanî ketiye pîreka te. Mîr dibe ez bawer nakim. Dibe berê de pey ji berê de ji fesal pir. Dibe ez bawer nakim. Mîr dikeve ev. Nezera wî de ew çi dibe? Namus giran e, gotinek giran e. Ez çawa bikim mîr radibe pê bisekine ez ê îro tecrûba feqî û jina xwe bikim. Divê gazî kiriye gotiye feqî gotiye darekî tu yê devê me derê me de heye wisa tu kî xweş digire û kesek nikare rabe serê ku tu derkevî serê ji me re hinek tu ya ji serê darê biweşînî ku em ji xwe re bixwin zaf lezzetekî wî xweş heye gotiye bira min. Rakiriye serê darê gazî jina xwe kiriye. Mîr gazî jina xwe kiriye pîreka xwe gotiye ew feqê kes ew xwe jê hez dikim delal e zane ye a eva ca tu were bêşixa feqîyê delal e de digot zaf xweşik bû digot zaf rind bû. Gava ku jina mîr derdikeve devê derî feqî pişta xwe difitirîne. Derê xwe wiha da dike. Mîr dibêje na tiştek li bira de heye eva ev feqî aşiqê jina min nîne. Roja din ê divê feqî wela hinek ji wan al bî tere bî te ew jî dawa şandina zaf kêfa min jê re te radibe û re qîza xwe dişîne. Sînem. Sînem ji Şandiz te yê ji basa Şandiz kiriye. Şandizê e. He Şandizê e. Gava derdikeve wê derê feqî dipire. Ya didê ke dipire te nûra Xwedê ez feqî aşiqê nûrê ye. Nûra Xwedê tiliya wî de heye. Feqî çav dewre dipire. Çû gotine feqî teyra. Ew gotiye temam. Ya feqî ji Miksê diçe ba Sînemê te dît te hêja qal kir te got. Ev kulam li ser feqî hatiye gotinê. Sînem Heyran. Sînema feqî. Sînema feqî. Diçe ba here ba Sînemê. Û diçe here ba Sînemê bala xwe didê ku dihat dewrêş ser avê ew ê dixwin. Xwarinekî dixwin. Ji feqî re gotine here merivê te kî ye bîne were min Sînemê bidin te. Feqî ji Şandiz rê ketiye hatiye xalekî wî hebîye diya wî hebîye were bîne were ew ê bixwaze. Sînemê bixwaze. Ne feqî bi xwe ji Miksê ye ji ba ew ê xwendiye. Eva ku tê dinihêre feqî peyan e wana ji siwar in dinihêre xwarinekê dixwin selam aleykum aleykum esselam. Divê ka tu ji were xwarinekê bixwe nan û helewe sêktir bê wela zaxwe ew qa di heyecanê de ye ku here diya xwe ew ê bîne were sînemê bixwaze. Yaw divê xwarinekê were tu ji were bixwe divê wela zaxwe ez diçim. Yaw divê va xêra sînemê ye sînem miriye va xêra wî ye va helewa wî ye feqî ditewe. Sa xar dibe. Xar dibe gêrî bergerana giriyê bi têra. Îcar dibêj mîla mexrebê heta ji mîla ji mîla mexrebê heta fecerê feqîr rûniştê deftera xwe danê rûniştê li ber pencerê. Li ser sînema dena 366 heb serbest çêkirin avêtin defterê. Îcar feqî îna nake, bawer nake, gêrî vedigere bi kobûna xwe vedigere tê dinêre dibêge mexberê teze hebe bizame sînem miriye. Diçe dinêre belê sînem miriye. Dengê min tê te. Divê feqî divê diçime miksê salê 26 e dinêrek belê mirina sînemê rast e. Feqî derê malê dikore kêlik û ferş e. Dibê rab here xwe bavêje mişk û malê di binê erdê de bê ji şevek derî çaxê sînem teslîmê qebra reş û tarî dibe. Xera nekir bi cuda nazik coteke eqrebê reşe yanî çavê wî. Evelê seyda me zanavê seyda. Xuda rahmê li wan bike, Xuda wan efû bike û me jî dê û bavê me jî. Amin. Sohbeta te kêfxweş bûm, Ji wir xebata heta te, Reb mala te, ser Xuda çavê ji we me razî be, hat. Xwedê we serfîraz bike, Xwedê siheta bedenê bide we. Şeref heta tije kure. Surek Estağfurullah, me Xwedê hebe bibaxşîne. Xwedê te re sihûdê bide we û siheta Amin. bedenê Amin. huzûrê Ez te zanavê xena seyda mala. me. Seyda jor heta Reb ser çavê me hat.